her tiştên berê rastî xweş dikin ji weke sabûnên ji bitimê jî hatine çêkirin vê galî mîdyata Mêrdînê jê jinên gundê tînatê ji kizwanan sabûnên bitimê çê dikin temaşevan nêja. Qaymakamiya Midyadê jî Qaymakamê Midyadê jî Tekîn Dündar gund gund ziyaret kir. Mizginî da gundiyan. Qaymakam Dündar da axaftina xwe de got em ê bi projeyekê sabûna kizwanan bifroşin hemû dinyayê. Li gundê tînatê yê girêdayî Midyada Mêrdînê jin bi salan ku ji qizwanan sabûnan çê dikin. Jin bi hatina payizê re ji çiyayan qizwanan berhev dikin û bi wan sabûnan çê dikin. Em pêşî donê xwe dixîne û mava xwe jî berdine û qıçık dermanê xwe jî dixin nav lê qaynamış dikin heya got hekî sabûna me tîr dibe heya got qepalê xwe rabike dûr dibe sabûn. Sabûnên bitimê an jî yên qizwanan ji darên qizwanan bi rê û rêbazên xwezayî tên hilberîn. Ev sabûn ji bo gelek nexweşiyan jî derman e. Ji bo nexweşindikê bedewe ji bo saç dikimê bedewe û em îdara xwe pê dikin û em serê xwe pê dişon. Em dirin mehkê du meham dirin şînoka diçinin. Heya em watînin em mavê cadavê jin mekînin wadî herin dikin çamûr em sonra yaxa xwe diqelînin em ji watînin qazanê wan çê dikin. Gelkî uğraşma wê heye. Qaymakamê Midyadê Tekîn Dündar malbatên ku sabûnan çê dikin ziyaret kir û mizgîniyek dawan. Li Midyadê gelek malbat sabûnên bitimê çê dikin û bi wan sabûnan debara xwe dikin. Bitim sabûnû Gundiyên me bi tevahî bi malzeme û rêbazên xwezayî sabûnên organîk çê dikin. Em ê ji bo van bi hevkariya gapê projeyeke çêkin. Ew ê bi saya vê projeyê bikaribin sabûnên xwe bifroşin hemû dinyayê.